24 سال برینە هاژی و پشتی تەنێ 26 ڕۆژان ji destpêkirina raperîna sala 1991 ya xelkên Herêma Kurdistanê, artêşa Iraqê bi piştevaniya çekdarên Mujahidînê Xelqê Îranê êrişên xwe ji bo serdeverên azadîkiriyê Başûrê Kurdistanê dest pê kirin û Kurd jî koçberbûna milyonî encam dan. Di germiya koçberbûna milyonî de gelên azadîxwazên cîhanê di behneta Kurd de havsoz bûn û wijdanê wan jî hejiya. Her wiha fişarek mezin jî li ser hikûmetê kirin ji bo got divê piştevaniya navdewletî ji bo Kurda bê kirin. Saddam Hussein hest bi metirsiyên koçberbûnê kirbû ji ber vê yekê bi merema vemrandina raperînê û kêmkirina fişarên navdewletî li ser Iraqê zû bi zû bizav kir got soz bi civakê bide got ew mija li ser Herêma Kurdistanê bi aliyê xwe ve rakêşe heta bibe peyamek ji bo cîhanê got koçberbûn karesat nîne. Di demekê de bi sedema êrişên artêşa Iraqê destkeftên raperîna Başûrê Kurdistanê wextî ji dest çûba, koçberbûna milyonî got piştevaniya navdewletî li pey xwe anî, ne hiş destkeftên raperîn vala biçin. Ew yek jî di rêya velivandina wijdana civaka navdewletî bû got naçar kirin piştevaniya Kurd bikin. Koçberbûna sedan hezara xelkê Kurd ji bilî Kuwêt got ew jî qurbaniyê destê Saddam bûn, tu welatek Erebî û Îslamî neanî deng û tenê rojava şermezariya wê kir. Zêdebarî wê yekê got koçberbûn bi hemû meعنeyek karesat bû, lê destkeftiyên wê jî hebû. Ji ber got wakir, got Kurd di rêya belavbûna girtiyên vîdyoyî vê karesatê bi hemû cîhanê binasîne. Her bi sedema koçberbûnê, biryara damezrandina devera dijefirîn li ser hêla Panî 36 bi ser rejîma Behs hat sepandin û bû zeviyek bihêz ji bo dûbare azadkirina her sî parêzgehên Herêma Kurdistanê. Koçberbûn bû sedema wê yekê got Kurd ji bo yekem car di dîrokê de bi bexwedî destkeft û li hember bi xebata çekdarên tevgera rêzgarîxwazên Kurd li her çar perçên Kurdistanê de ji hemûyan bêtir destkeftiyê wê ji bo Kurdan hebû.